Hespekê avê nas bikin, hûn ê ji wî pir hez bikin. Vî hespikê hûrk û şêrîn, werin zarok no hûn werin. Hespikê avê nas bikin, hûn ê ji wî pir hez bikin. Vî hespikê hûrk û şêrîn. Malbata wî li daristanê, bala wî li lîstik û seyranê. Werin zarok no dîlanê, werin zarok no dîlanê. Vayê hespikê avê hate li ser sehnê hespikê avê. Binêre bê ji postê çi hatiye. Ew çi ye? Bavo ka veke. Apê we herî şandiye. Ev ji bo tîm û te. Weyla! Weyla! Ku hûn ê lêxin, herin li derve lêxin. Tamam dayê, pir xweş e. Ev benê holkirinê jî ji bo tesî ye. Bavo ji min re çi hatiye? Hê, qey şansê te tune ye. Setek pêlûstok ê ji alavê doktoran. Ez jî dikarim bi wan bilîzim. Erê çawa? Tu dikarî bibî nexweşa min a ewil. Ez dixwazim bibim doktor. Doktorî xweştir e. Temam baş e. Em ê her du jî bibin doktor. Hingê pêdiviya me bi berdilkan heye. Teqatê bisekine. Pir baş e. Bi tenê pêdiviya me bi nexweşekî heye. Oh, qezayek! Ev rewşeke acîl e hespikê doktor. Testiya doktor, Divê derhal birînên vî hespê avî bên pêçandin. Temam? Erê, tu mafdar î hespikê doktor. Ez dibêm qey divê pansumana nexweş jî bê kirin. Awayê qediya. Ev hîn baş xuya dike. Ax canê min, wisa çi bi vî pêlîstoka reben hatiye? Qeza derbas kir. Ji ber wê jî min û Tesya doktor birînê wî pêça. Werhasil, heya pir qeza çênebûne, divê Tesya doktor here xebata komê. Hespikê min, niha ez ê tîm û tem bibim danûstendinê. Hespê avî canê min, tu wisa li çi dinêrî? Li destê te, wek nexweşî di wan de be. Hey tu bixwazî ez ji bo te dikarim wan bipêçim. Na, spas dikim. Ev çi ye te li xwe kiriye ez dikê avî? Divê heya niha te kincên xwe li xwe kiriye. Min kincên xwe li xwe kiriye. Min kincên doktoran li xwe kiriye. Hingê divê tu biçî qatê jor û kalê xwe bivînî. Kalê te ji wir dernakeve. Li wir dipişke û ji bo xwe zêde ketiye nav gumana. Te here. Heyfa wî ser çavan pîrê. A, ez baş nizanim bê ev ji bo rehetî û aramiyê riya herî baş e an na. Biqico la ez bika. Ez pikê aviyê doktor, di bin emrê te de yê kalo. Niha tenê tiştekî min ê ku xîlika ji pozê te de bide sekinandin heye. Tu dixwazî çi bikî? Ez ê pozê te bipêçim. Tê bipêçî, lê wê çaxê ez nikarim bêhnê bistînim. Ha, hepş! Bêhnê bistînim. Ah, ez qet li vê nefikirîbûm. Baş e, ez pansuman bikim? Ez naxwazim. Min ba herçê doxtor kir. Wê bîstikek din li vir be. Belkî doxtor bêle ku tu alîkariya wî bikî. Merheba. Nexweşê me çawa ye? Ez pir ne baş im doxtor. Ez te muayene bikim. Ez dikarim bibim asîstanê te, hirçê doxtor. Temam. Erê çawa? Hey nexweş vê rewşê aciz nebe? Ax birakê min. Ev qet qet ne baş e. Ev bapêş e. Li vê herêmê gelek kes bi bapêşê ketine. Erê, mimkûn e ku nexweşî ji hespê min ê avî derbazî te bibe. Bi tenê dermanê wê çaya giyayê çiravê ye. Divê ez biçim malê û ji bo te hinekî bînim. Ez ê nav çend deqeyan de werim. Biner, ez te jî wek berpirsiyar datînim berê hespikê avî. Hey tu dixwazî ku bi kêrî tiştekî werî, çima tu naçî nabî ku hela bê ji bo min çaya giyayê çiravê aniye an na? Haydê! Wek ez tam di wextê xwe de gihîştibim vir, hirçê doktor. Oh, ev ba pêş e. Wisa here wê li her derî belav bibe. Bi tenê dermanê wê jî çaya giyayê çiravê ye. Ev rast e ez pikê doktor. Avay tê ser dolaba min an dermanan qebenozek ku ev risim serê ye bibîne. Ev giyayê çiravê ye. Here wê ji min re bîne û ez ê rê te bidim bê çawa giyayê çiravê çawa çêdibe. Ev qebenoz vala ye. Oh! Wî Xwedayo! Belkî jî divê em bandê li pozê te bilefînin. Na, lo, ez piko. Ew ê bi kêr neyê. Divê yek here çiravê hinek giyayê çiravê bîne. Ez ê herim. Lê tu nizanî ew li ku şîn tê. Tu dikarî ji bo min nexşekê xez bikî. Tu zanî ez kî avê li kî ye? Ez û yê me bi lîstika doxtoriyê bilîzin. Ji bo kalê te bibîne derket jor. Divê tu rex bi rex bimeşî û li hinda dara mangoyê dagere. Wî alî de. Kalo, te hespikê avê nedîtiye. Erê, dixwest pozê min bipêçe. Ji ber vê jî min ew şand cem hirçê doxtor ku çaya giyaya çiravê bîne. Temam. Spas dikim. Oxir be. Îca ez ê vegerim hêla çepê û ez ê rast bimeşim. Li gor nexşeyê divê çaya giyayê çiravê li van dora şîn were. Nakeve serê min ku ev giyayê çiravê be, lê ev pir ecêb xuya dike. Werhasil belkî jî dermanekî pir baş be. Erê dibe. Te hespikê avê ji bo giyaya çiravê bide hev bi tenê şand. Hapşû! Ev rewşek acîl bû û min nexşeyek dayê. Hapşû! Maşallah tişt pê nehatibe. Vay! Dibe ku ev di dinyayê de giyayê herî mezin a çiravê be. Ah! Xwela! Kes tune ye! Kes tune ye! Ez tê re diçim. Min bikişîne desî ecele bike. Ecele bike. Netirse ez ê te xelas bikim. Ecele bike desî. Paçikên lefandinê. Ecele bike desî. Tedî. Ecele bike desî. Sevke! Îca hişk pê bigire hespikê avî. Min pê girt. Ah! Ah! Malî ava tesî. Ah! Ne girîng e hespikê avî. Hey, hapşû! Pir ecêb e. Hey, hapşû! Heya niha min giyayek çiravê wa mezin nedîtibû. Ava ye herçê doktor, çaya te ya giyayek çiravê, tam wek hespikê doktor emir kiriye. Spas dikim. Ev bi cî. Li navçeya Giyayê Çiravê a tahma wê wek ziqûmê ye. Lê ji niha de ez xwe baş hîs dikim. Qey wisa ye. Qirpikê te sekinîn? Ev pir baş e. Binerin zarokno, çima hûn her du li ber destê min naşixulin? Pirsgirêk çi ye hespê aviyê biçûk? A niha hat bîra min, paçikên min ê lefandinê giş di nav heriyê de ma. Êdî paçikê ez bi kar bînim nema. Erê çawa heye? Ava ye. Ji ber ku tasistanekî baş e ber destê doxtorî. Wa, spas dikim, hirçê doxtor. Û bi min te jî xelatek heq kiriye Tesya Delal. Ji ber ku te hespiko xelas kir. Û te ew bir wir. Werhasil ev çi be? Ji ber ku te ew anî herêma heriyê. Aştevê bigire, ev termometrek doxtoriyê ye. Lê niha divê tu revî revî giyaya çiravê a doxtorê hespê avî bibî ji kalê xwe re. Ez zanim wê pê baş bibe. Oxir bin zarokno. Temam temam ez ê vê vexwim. Hepşû! Tehma wê qet ne xweş e. Divê tu pişî vexwî. Ev an jî paçik kalo Temam kîjan? temam. Ez ê vê vexwim ez ê vê vexwim. Maşelê dilê te rehet bûbe. Ax! Ev ziqûm e û ev qet bi kêrî min nehat. Pişkîna te sekinî. Ez nizanim te çi ya doktor. Ez bêm qey ji bo vê rewşa taybet divê em tevdîrên acîl bigirin. Ev, ev çi ye? Tamam ez bike aviyê dixtor. Te ji zû de ye kalo rehet kiriye. Ew êdî napişke. Hem. Oh, Ev çi qusim xurt bû. Ez ji vê re dibêjim giye çiravê ASP aviyê doktor. Cana min vê vexwe pir baş e. Ji bo te ji nexweşiyan biparêze.